Ciwanên şoreşger li herêma Şehba li Til Rifat keçeke 15 salî ji bo eskeriyê birine. Heta niha nayê zanîn ew keç ji bo ku derê hatiye şandin. Navê wê Elîf Osman e, 15 salî ye ji gundê Helîlê yê Efrînê ye lê li Til Rifat li gel malbata xwe dima. Malbata wê ji Rûdawê re got, keça wan roja heftê vê mehê dema ku diçû dibistanê ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatiye revandin û ji berpirsên Rojavayê Kurdistanê jî xwest, malbatê xwest ku keça wan vegerînin ji bo ku biçe dibistana xwe berdewam bike. Birayê wê jî Diyar Osman bi riya Rûdawê bang li Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî dike ku destêwerdanê bike, mudaxele bike û xwişka wî vegerînin. Ez birayê Elîfê me hevbî çar roj ne xwişka min tune ye. Xwişka min diçû dibistanê, diçû medreseyê. Saet bîn de di xwişka min nehat. Em çûn pêk hatin ku li cem ciwanên şoreşger e. Em çûn cem ciwanên şoreşger ku li cem me ye ku xwişka xwe nepirsin ku xwişka we natê. Me got xwişka me me re vegerînin û em dîsa jî dibin xwişka me vegerînin. Em dixwazin dengê me her derekê gînê. Bi Mezlûm Ebdîn gînê û bi Îdarê Zeytê gînê û her derekê gînê. Xwişka me vegerînin. Yanî umrê xwişka min 15 e. Xwişka min tiştekî nizanenê. Xeşîm e. Wila vegerînin, vê zarokino vegerînin.